Ey mirovahî, tu li ku mayî? Xewnên reş û tarî ser jiyana min şax vedaye. Gulên buhara min zuha û çilmisîne. Ji ber êşa vê evînê ez ker û lal mame. Di tariyan şevên dirêj de di derya pênûsa xwe de xeniqîme. Min helbesta bi navên te ser tirba xwe nivîsandiye. Gelek caran ez bi dengê evîna te şiyar dibim û kûr û kûr dinalim. Bêje dotmamê, ev çi hal e? Va evîndarî ye an bindestî ye? Dema tu tê bîra min, hêstir wek kaniyan dibarin ji her du çavên min. Taviya buharê asîmanên dilê min de zuha dibin û dîsa bêxwedî dimîne evîn. Qasek ku tu li min wenda bûyî. Wer xezalê, ev bêdengîkî xirab û pir giran e. Ez bê te sêwî mame. Ka bêje xezalê, li ber dara zuha wek dema berê. Tu ji min re bêje pismamo, ez jî bêjim dotmamê. Wer xezalê, ev der axa min e. Navê wê evînê yek tu yî, yek jî Kobanî ye. Her roj ji roja dîtir tarîtir e heval, çav çava nabîne. Hesreta min yek tu yî û yek jî bihar û aştiya ku qet nayê.